te gotima min duh çi kir? Bi Xwedê ez li saet heştê sibehê şiyar bûm û min li saet nihan taştê xwar. Ez li saet yazdehan çûm zanîngehê û piştî zanîngehê ez li saet dûyê nîvrayê çûm dikanê û min hûremûrên xwarinê kirîn. Ez gelekî betilîm lo û lo me ez razam. Bawer ke min dersa xwe çênekir. Ez li saet pêncan bi hevala xwe rojîn re çûm çayxaneyekê û piştî 2 saetan min şîv çêkir. Piştî wê li saet nihan min darê televîzyonê kir heta ku ez razam.